Doktor Fazil Umer pisporê ziman em behs kîn. Doktor gelek gelek spas. Ez bar kim te jî ha ji hebî ev nûçeya hosal Tirkiye bi taybetî jî radyoyên girtiyan jî jî hatîne standin çunkî wana guhdariya stran û nûçeyên Kurdî kirîne. Em behsa rewşa li Herêma Kurdistanê bikîn. Eger rêgiriyên hosa di nava Iraq û Herêma Kurdistanê de nebin jî lê reng e hind metirsiyên din hebin. Bo nimûne dana tablêtekî, amêrekî zîrek ji bo zarokekî hêşta fêrî zimanê deykê nebûye heta çira da metirsîne li ser zimanê wan a di paşerojê de. Belê rêz û silav bo we û bînera roja zimanê dayîk, zimanê dayîkê li hemiya pîroz bit. Hêvî dikîn ev roja hanê bibite em bêjin palderek ku em hemî zimanê xwe pêş de bîn. Helbet li vî serdemî, vî serdemê teknolojiya nû nexasime ku cîhan û jiyan û her tiştek wekî rokêta bi lez yê bi rê ve çit û yê geşê dikit. Eger her miletek, her komeka xudan zimanek eger neşê di vê re bigihit, helbet dê mîte bi rê ve û dumahîkê jik zimanê wî dê berew nemanê çit. Helbet parastina zimanî û zimanê zindî erkê erkê kesa tune nîne. Bi rastî wekû çûkî em li Herêma Kurdistanê li em bêjin hikûmeta Herêma Kurdistanê erkê wê ye jî gel xelkî ku zimanê Kurdî biparêzit. Çunkî xelkî plan nîne bi rastî. Yanî xelk zimanî îhtîmala bo stranê, bo axiftinê, bo danûstandinê, bo gihandina hizr û bîrê xwe bi kar tîne. Lê hikûmetê plan heye bo zimanî ku paşerojekê bo vî zimanî deyne. Eger ev teknolojiya nû zimanê Kurdî me planek nebit ku em zimanê Kurdî di vê teknolojiya nû de bi kar bînîn wekî te kerem kirî, Ew ew tableta tu bo biçûkê xwe dikirî eger bi zimanekê dî be dê vî zimanî berî zimanê xwe fêr be bi rastî û dê wî zimanî ji vê te girtinê çunkî ew zimane yê yê wî têr dikit ji aliyê teknolojî ve. Teknolojî noke bîye parçeyekê giring jiyana her kesekî ji biçûkî bigire heta mezinî. Eger me neşiya em zimanê kurdî bikîne di nav teknolojiya nû de Helbet zimanê me dê miret. Yani ev hem rast e. Me herêma hey, me me wezareta perwerdeya hey, me hezara em bijîn dibistanê heyn, me bi deha zankoyê heyn. Bes ser hindê re çukî neşêt em bijîn wê serdemane. Yani em teknolojiya nû, zanistê nû bidite zarokî bidite me hemiya. Em dê neçar bîn zimanekê dî bikar bînin. Gel wextî wextê tu zimanekê dî dikar tînî Ew serdestiya wî zimanî peyda dibe ti mejiyê mirovî bi xwe ji de. Mirov hingê hest bi kêmatiyê dikit û hest bi kêmatiyê beran wî zimanî dikit û neçar dibe dimayê wî zimanî ser zimanê xwe zana dikit. Doktor, ser meseleya têkelkirina yanê zimanî bi applicationan yan jî heta bi stranan. Bo nimûne yanê zarok nîne di malan de stranên evên bi zimanê îngilîzî Daddy Finger û Ew şer ku nizanim tiştên wisa ji ber nekiribin. Lê geleka bi zehmet e straneke kurdî bizanibin. Ji bo vê pêtivî ye ji aliyê hunerî ve, ji aliyê kirtûlî ve, bi taybetî jî li Herêma Kurdistanê çi bête kirin? Yanî hem li ser asta hunermendan hem jî li ser asta hikûmetê jî. Ez ê ez ê vegerime paş ve salê nota bi rastî. Bîram tê wextê televîzyona xebat televîzyona Dihokê damezray. Êk ji bernameyê herî giring em bijîn xem jê xwarî bernameyê zaroka bî. Hîngê ev film karton û stranê zaroka dest pê kirin bi rastî şorişek bî medyayê de medya zaroka ji de. Mixabinî yanî heta nuhe me ne televîzyonek me me bi deha televîzyonê siyasî û yê hemî rengî yê kulturî û yê niza strana û yê zincîrê biyanî yê ku Yê ku kulturê me yê kurdewariyê jî têk didin, me hebin û em bi milyonê dolar ji lê serf bikîn, me televîzyoneka rêkûpêka zarokan hebin. Me me li bazarî, tu biçî bazarî, tu biçî pirtûkxaneyekê te em bijîn bi deha pirtûkê zaroka û bi hemî renga jik nebin ku zarokî fêrî zimanê kurdî û em bêjîn bi teknolojiya nû jî ew tişte nebin. Ez xem xemsariyeka gela mezin a di vî biyavî de rastî li bazarê Herêma Kurdistanê hey û ez tirsim jî em baca wê bidîn. Çunkî wextê tu zûka vê re negehî eger te zarok biçûkahî ser ser binemayekê yê nû û te xudan nekir xelkekê dî ew şoleyê kirî ew dî bixwe xudan kin. Zarokê me ye nabit em teslîmî teknolojiya miletekê dî an jî bi zimanekê dî bikîn. Ji navçûna. Zimanê kurdî yê petî bi taybetî jî gelek cara wisa di nav rûniştina de em guh lê dibîn. Heta ragihandinê jî weke pêtivî rolê xwe negêraye. Zimanê kurdî yê petî bi tenê renge nûke em di nav gunda de guh lê bîn. Zilamekê bi temen, pîremêrekî, pîrejinekî. Ev e heta çi rade dibite metirsî yanê ragihandin divê bi zimanê kurdî ka çawa hatiye nivîsîn, di dîrokê de em wisa pê baxivîn û binivîsîn. Heta zanyariyan jî bigehînîn. Zanê ziman ke ku ziman zindî ye yanî em bijîn hemî zanayê zimanzan û hemî şehrezayê zimanî dibêjin ziman bûnewerekê zindî ye xwe diguhurt berdewam. Ev miletê ku mêjûweka dûr û dirêj hey an ji bo nimûne wek Ereba û Quranê yanî kitêba pîroz a Quranê ewan divê zimanê Quranê parêzin. Ji ber hindê ev ev eva zimanê standard û zimanê petî û zimanê zaçî yanî giringiyeka wesa pê din ya bûye wekî aîdeolojiyekê lê hatî. Ziman aîdeolojiya nîne bi rastî. Parçeyekê wê rast e giring e, rast e hilgira kulturê mirovî ye, rast e hilgira kesatiya mirovî ye, rast e rast e heta dimayê. Lê ziman aîdeolojiya nîne. Ji ber hindê jî ziman di guhorîneka berdewam de ye. Wextê ziman di guhorîneka berdewam de lazim mirov xwe digel biguncîne. Yanî dirist e peyvên nî bêne bikaranîn. Ew zimanê Keko eger ziman eger ziman peyvêt nî bikar neynet, eger ziman xwe neguhorit, eger ziman rojane xwe zîndî neke dê miret. Xwe zimanêt mirî çawa mirîne? Ziman neşiye xwe zîndî kit. Ev hişke ev hişke bîrî û hişke hiziriya ku em derheqî zimanî û peyva de bikar tînîn. Me ne em bijîn Akademiya Kurdistanê, ne Wezareta Perwerdê, ne Wezareta Xwendina Bilind, ne Wezareta Roşenbîrî. Evane neşiyaye ku em bijîn jê bibine jê lê vegerek yan ji jêderekê peyda kin ku em bijîn çi standardiyeka peyva yan ji ya gramerê çi bo kirmanciya jêrî yan ji bo kirmanciya serî. Danin û bêjin ev e standardê zimanî ye gel wextî bête guhorînê çi muşkile naket. Bes heta nû hev rastî me ziman û plana zimanî û plandanan bo zimanî û pêşkeftina zimanî û guhorîna zimanî me bo medyayê hêlay. Yanî vê gavê êk ji wan televizyona we, televizyonê diyê Kurdistanê yanî rolekê rolekê gelek giring pêş êxistina zimanî de digerin. Ev beş alekî ve destê wan xweş bin, beş alekî ve ew ne ziman zanin. Yanî ew ê li televizyona şol dikin, heta vê gavê jî ez pê nehesim ku meselen televizyonê ev ê ev ê me li televizyonê me yê rêza pêşiyê yê pile êk zimanzanekê navdar meselen lê şol bikit ku zimanî ser rast bikit yan peyv wextê peyvê peyvê nû bi kar tînit yan peyvê nû tînit nav zimanî de renge Standeriyek tê de bit yan jî bi kêmatî bi kêmatî bi goreyî standerdê zimanê kurdî hat bine dariştinê. Ev ê jî kêmasiyek e. Yanî em mixabinî dibêjim heta vê gavê em bê planîn. Wezareta Perwerdê heta nuha gel rolê wê gela mezin neşiyaye ku ewî rolî bigêrit. Saziyê me yê dî yanî dibêjim mixabinî yanî Me heta nuha neşiyaye ku em zimanî, giringiya zimanî ka çend e, em wê giringiyê bidîne zimanî û li meydanê şol bikîn. Yanî salane budceyeka pêşdebirina zimanî hebit, salane konferansê zimanî hebin, salane ev wezaretê min gotîn hemî pêk ve pêk ve planeka girtî hebit, pêk ve kombîne salane hebin di çawa zimanê kurdî parêzin, di çawa pêş de. Kurtî eger eger bersiva min bidî. Yanî gelek cara kabrayekê Hewlêrî zimanê yan jî devoka kabrayekê Dihûkiyê Badînî, êkê Zaxoyê renge Hewramiyekî têneke heta hosa heta êkê Zazakî û yê Kirmanciya rexê Bakur. Bo mesela babetê zimanekê standard ku di salên berê de gelek cara rûniştin dihatine kirin, biryarekê li ser bidin. Nûke me pêtivî rastî jî bi zimanekê standard heye yan jî ev cudahiya devoka bila hebit, me pêtivî bi zimanekê standard nabin û ji bo vî babetê tiştek tê pêşbînîkirin di paşerojê de. Te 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 kerem kir te got bi kurtî bêje ev bi kurtî nehate gotinê bi rastî çunkî zimanê standard bo kurda bo kurda gelek xeter e ha ez ê bêjim xeter e. Ji ber çi çunkî vê gavê bi kêmatî bi kêmatî kurd yê ser pênc dewleta parçekirî ne. Her dewletekê zimanekê cuda û siyaseteka cuda ya zimanî ya heyî. Ji ber hindê wextê tu vê gavê bêjî ez ê bo nimûne ez ê zarê soranî ku gele pêş ketiye li Herêma Kurdistanê ez ê bêkime zimanê standard. Erê Kurdêt Rojava û Kurdêt Bakur û nîveka Kurdêt Îranê û yêt Xorasanê dê wergirin ewî zimanî yan her dê fehem kin an ne? Nexêr. Vê qonaxê de pêdivîye firestanderî Kurd vê vê qonaxê de hewceyê firestanderiyê bîn. Çi gava em bîne êk dewlet, êk dewletiya Kurda hîngê tu dê hizirkî dibêjî ez ê êk zimanî çêkim ew hîngê ji merc nîne ha. Bes Ema êk zimanî di vê qonaxê de ez dibêjim ev e reya min e û ez pê em dibêjin ez ê bergiriyê ji vê reyê kim çimkî ez min şerê bo vê reyê kirî. Standerî vê gavê êk êk zimaniya miletê Kurd xetar e li ser Kurda xwe. Temam. Doktor Hemo bi rastî jî te bi kurt û kirmancî li destpêkê û dûmayekê bi xwe jî got, Standardiya zimanî ji bo yê Kurda bi vî demî de xeter e. Zor spas Doktor Fazil Omer pisporê zimanî ji Duhokê gel me de bû. Dubare pîroz be te. Xweş û baş.